Niha jî zebera xwe dime cem nûçegihanê Arkê ji bajarê Girkêlegê Berzan Hisên. Kak Berzan dembaş rewş bi giştî roj bi roj xirab dibe. Niha pêwîstiyên jiyanê, pêwîstiyên jiyana rojane bêguman çi ji xwarinê bê, çi ji kelûpelan bê, herwiha kehrebe, av li Girkêlegê bi çi rengî ye? Bajarê Girkêlegê di çi rewşekê re derbas dibe? Keknar roj baş serçava. Sebaretî pirsa te di Girkêlegê de bi rastî ev demeke dikarê bêjê ev zêdeyî du sê roja ye eletrîk bi rastî jî bi temamî tê baş tê. Beriya vê demê bi du saet bi sê saeta bû, du saeta dihat jê û pê de em cim xwe em dibêjin embêr, embêr dihatine dihan belavkirin di Girkêlegê de. Helbet di gundewarê wênakê ew embêr wê tê de nînin yanî. Lê di Girkêlegê de dikarê bêje ev sê roj e elektrîka wê baş e, ew jî ji encama ku yek ji wan em dibêjin enefetê kehrebê ku hatiye çaksazkirin. Bo vê tiştê jî bi rastî kehrebe ev demeke baş e. Baş e, nan û kelûpelên xwarinê kak Berzan? Nan jî, nan bi rastî jî heye ne ku nîne, bes welakin nan bi rastî jî gelekî rewşa hînakê xirab a, rengê wînakê reş tê, hinekî tê şewitandin jî, ew jî ji encama ku em erebî dibêjinê de nanê wênakê gelekî seyî e, ardiyê wênakê pêr nayê, ji devera Helebê wana tê, ardê kevn e, di sewameyê kevn de na, xweya tune herêmên kurdî û ji ber vê tiştê jî rastî ne gelekî baş e. Çawa te got erd ji Helebê tê. Yanî ma parêzgeha Hesekê ew bi xwe jêder e genim û ard e ji bo Sûriyê. Yanî erd li navçeyên kurdî nayê hazirkirin? Belê. Belê kak Zinar, wekû zanyariyan yanî û hemî kes pê zanê jî ku sal bi sal desthilata Sûrî yan rejêma Sûrî ku genim diveguhêzê dibê ku parêzgehê xwe yê ku di îro di bin desthilata wînakê de bi zad dibê Tertûsê û di wê derê de li Ladiqiyê li Tertûsê difiroşê dewletên yê ku yê hewîrdorê wê ne yanî bes genimê ku li cem me genimê ku li cem me Ez karim bêjim yê ku bar nemaya, sal bi sal tê firoştin wan derê dîre û îsal jî va ku karûbara wê natê kirin, yê ku tewam hate ku hatiye belavkirin, careke dî desthilata Sûrî dest deyne ser wê veguhêzê wan herêmê dî. Ew jî yanî tê wateya ku di vê derê de bi rastî Genimê ku yê spî yê ku salane ku di parêzgeha me yan deverên kurdî ku tê de behremend e yan ku tê de wesfê xwe dide, bi rastî ku îro ne di kontrola xelkê wê nade ye yan xizmeta wê nade ye û ew jî dibe pirsgirêkeke mezin ku desthilat ku ro sal bi sal ku destê xwe teyne li ser wan sewamea yanî yan li ser wî genimî ku difiroşe. Belê. Baş e, dixwazim te behsa rewşa bajarê Qamişlo û Hesekê bike. Bi taybetî bajarê Hesekê ku ava demeke dirêj e ji dema ku havînê dest pê kiriye, werzê germê hatiye û av li ser bajarê Hesekê hatiye birîn. Heftiyane rojekê bo çend demjimêrekê ji bo taxekê tê berdan. Rewş li wê dirê bi çi rengê li her du bajaran? Li Hesekê kak Zinar, li Hesekê bi rastî jî li wê derê em em dikarin bêjin ku li wê derê bo mentiqeke menkûb ya ku bi erebî dibêjin mefrûd e ku rêxistinên cîhanî yê mirovî hemû jî peya bin tê de ku alîkariyê pê re bikin nexasim di di tabînkirina matorên embêra de bê yanî ew ew yê ku zayînên elektrîkê yan ku karibin tabînkirina Qûtên xelkê ku bikê wekû nan û hemî tiştî yanî nan di wê derê de peyda nabe mixabin. Repa nên li wê derê gihiştiye hezar leyreyê sûrî. Hezar leyreyê sûrî 11 nan tê de ne, ew 11 nan jî nayne xwarin yanî. Boyî vê tiştê bi rastî jî pirsgirêkeke gelekî mezin e ku xelkên Hesekê ku tê re derbas dibe. Ava wa ye ku derbas nabe li wê derê em dibêjin seda elok. Belê. Seda Elok ew jî ji encama ku rêxistinên tundrew yê ku girêdayî bi Tirka ve ku di wê derê de ne dest danîne ser yan ku hêzên Tirkî jî ku nêzîkî wê derê bûne li av li ser xelkê girtine helbet ku av tê girtin elektrîk jî namênê. Û ji wê nemêne ser xelkê de. Yanî gorî zanyariyên ku destê me de bermîla avê di Hesekê de gihiştiye 3000 leyreyên Sûrî. Qalibê bûzê, qalibê bûzê ji ber ku ew ji encama ku elîtrîk nîne, ji ber ji encama ku av nîne, qalibê bûzê gihiştiye li wê derê 1800 lireyê Sûrî. Helbet vêca ew jî dê pirsgirêkeke mezin û barekî giran li ser milê xelkê. Sebaretî cila û pirsa te ya dewam, girêdayî ya kak Nar ew na bi. Girêdaye bi dolar ve yanî. Belê. Yani îro nerxê dolar di sûka Girkê Legê, di Girkê Legê û Qamişlo û Hesekê û Terbespiyê û Dêrikê de bi 1045 lêreyê Sûrî dihate firoştin û 1055 lêreyê Sûrî dihate kirîn. Belê. Rast e hatiye peyakirin ne wek. Haya ku sê hezara yan 2700 wereqê yan bêhtir e, lê ew jî dibe pirsgirêkeke mezin li cem xelkên Rojavayê Kurdistanê. Yanî bazirganiyên ku di hundirwê bazirgana de yanî yanî di sûkê merkezî de yê ku te berade wekû Girkê Legê yan li Hesekê yan ku li Qamişlo yan Dêrikê yan van devera mixabin ew cil û berg yan pêdiviyên rojane yê xelkê weke çar, rûn, zeyt, şekir van tiştê halo Bi rastî hê li ser wî nerxên bilind yê ku kirîna bazirganî wê didine xelkê. Helbet vêca dibê barekê mezin li ser milê alemê Baş e yanî bi rastî kak jî. Berzan, gelek xelk gazin dê ev xalata amaje pê kirî ku dema dolar kêm jî dibê nirx weke xwe dimên lê ku dolar zêde dibê di dema xwe de di saniya xwe de bi dolar hesab dikin û difiroşine xelkê. Ji ber çi di vir de dema ku dolar erzan jî dibe nerx jî erzan nabe. Nerxê kelûpelan, xwarin hemû corê pêwîstiyên jiyanê yanî. Ji ber çi di vir de kesek niye çavdêriya wa bike ku wa kontrol bike li gorî nerxê bazarê, li gorî nerxê dolar madam difiroşin ku werê xwarê jî li gorî wî nerxî bifiroşin. Belê kak Zinar, pirsa te gelekî hêja bû. Ew na jî tê ji encama ku çavdêrên temwînê li cem e, yê ku bizenin ku bihayê cilûberga yan pêdiviyên jiyanê yê rojane yê xelkê ku dibine di bin çavdêriya wa de ye. Yanî dema ku ew werin, ewa ku em dibêjin muhasebe were kirin. Û çima va îro dolar biha bûa, te dolar kiriye, te dolar biha arzan bûa, çima tu wilo naxroşî ew kes, ew komîteyên çavdêriyê ku peya bibine bazirganiya, mixabin wê dewra xwe yan wê rola xwe naleyzin ku ta ku karibin bandorekê çêbikin li ser li ser bazirganiya û ku milet jî hinekî bikevine di rehetîkê de yanî helbet. Dema ku çavdêr nebin, muhasebe nebe, di vê derê de vêca bazirganiyên yê yê bajara wê li ser kêfa xwe wê bifiroşin û mixabin yanî yanî ew ew yanî ez çi bijime te yanî ew kesê ku werin bi demîr û bi wîjdan rajne vî barî arîkar bin bi feqîra ra mixabin yanî kêm bûne yanî û nexasim vêca ku tu cime hemî tişt bû Baş e wekû kak bazirganî yanî ticarî yanî. Kak Barzan dawîn pirs zê arasteyî te bikim. Di vê rewşa xiraba ku niha de heye li Rojavayê Kurdistanê, kar e, xelk hemû ne fermanber e, hemû xelk ne muwezef e. Kar bi dest xelkê dikeve, dema ku diçine kar jî yê ku amil adî min bêjin dişuxulin, yê bi destê xwe dişuxulin, karê dest dikin. Rojava bi çiqasî ye gelo têra mesrefa xwarina wa dike ya wa û zarokê wa malbata wa? Kak Zinar, bê goman wê têra wê serfa wana neke. Yanî ev ev şek di vê nakê de tune ye. Yanî ez tekez dikim ku roja karkerên ku derkevne, em dibêjin el-amil el-adî, ew karkerên ku derdikevne sûkê kolanê dikin yan ku karê sebê dikin yan ku tiştek dît bikin, roja wana ku dema 7000 leyreyê Sûrî bê, bawer bibe ew vegerê mala xwe. Dema ku şebeşekî bikirê heqê yanî bi buhayê yan nirxê wî şebeşî 5000 leyreyê Sûrî ye. Yanî wê çi bikê zarokê xwe re, wê çi cila bikirê, wê çi zarokê xwe derman bikê, wê çi nan bikirê, wê çi pêwîstiyê xwe yê rojane wê pêk bênê. Yanî helbet tev naderkeve. Heda ku vêje ku dema ku şixul hebe yanî ew kar jî kêm bûye yanî ew jî nexasim vêje ku çend biryarên derketine yanî Mesele te yanî avakirina ya pênesaziyê di bajara de anîne li ser divê hinekî bi hinekî bi meşrût were yanî di bin merc nade bê heta ku karibin ava bikin. Dema ku avakirin kêm dibe helbet wê kar jî wê kêm bibe. Dikarê bêje zêdeyî 35% 35% xelkên Rojavayê Kurdistanê bêhtir îtîmadê wana ke li ser karê wayê rojane ya. Bê goman kesne wa hene ji derve ne yek in her li Herêma Kurdistanê bin yan kesên ku ji derve bin ku alîkariyê bi wana kêre bikin bi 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 mehane yan yan 200 dolarî 300 dolarî heke 100 dolarî rêkin ji malbatê xwe re zêdetirî bide bi rastî jî di astenga gelekî mezin re derbas dibin ji ber ku bêhtirê alemê ne muwezif in li cem îdara zatî yan ne muwezif in li cem desthilata Sûrî û em hezanin ku bîn û Rimêlan cem me de ye Qamişlo û hê ew çarçoveya emniya Qamişlo hê hazir a. Ji ber vê tiştî jî yanî ne hemî kes muwezif a ku karibin Ew ê cihê ew xwe ê jî muwezif jî bistênin. bê kak Berzan ew ê muwezif jî bê yanî meaşî çiqas e karê jiyana xwe birêve bê ye li gorî meaşê xwe? Muwezifê ku li cem îdarê bê îro dikare bêjê baş meqbûl e. Yanî baş meqbûl e ji ber ku zêdeyî 200 heta 250 hinek hene heta 300 hezarî jî leyreyê Sûrî distênin yanî. Beynema yê ku li cem desthilata Sûrî Yê li cem rejîmê namê bêjin wekû nimûne di cem me de dirmêlan li cem me de ye. Yanî mûçeyê wayê mehane ne ser 125 hezar leyreyê Sûrî re ye. Ev kesê hene wê çi bidê buhayê elektrîkê, wê çi bidê nan, wê çi bidê derman, wê çi bidê gaz, wê çi bidê yanî pêdiviyê xwe yê rojane ku pê re derbas bibe û nexasim bêje ku heger ku nexweşîkek giran bi ser de were bi rastî jî wê bikeve asteng de gelekî mezin de û pîlan wê li pêşiya wî nake werin danîn yanî yanî Îro, di îro de rewşa Rojavayê Kurdistanê sebaretê mûçe û tu werê tu werê muqarena wê nake bikê bi dayîn bi hatin û çûnê, bi rastî jî malbatên Rojavayê Kurdistanê di rewşeke gelekî nexweş re derbas dibin û hêjaya ku rêxistinin navdewletî ku derbas bibin vê derê bi bêhtirî bi bêhtirî. Bo vê tiştê em bangewaziyê rêxistina xêrxwaziya Barzanî dikin ku ew jî karibê bêhtir bi ceddiyet Bisekinê li ser vêna ji ber ku beriya nihakê jî destpêşxeriyê wê hebûn, alîkarî bi welatiya re dikir, ji avê, ji mazotê, ji nan, ji ard û û ji hemî tiştî jî bi rastî jî baş alîkarî kir. Boy vê tiştê li ser vê malperê a dîsa bang didim hêjaya ku rêxistina xêrxwaziya Barzanî ku car dî derbasî Rojavayê Kurdistanê bê û bi rengekî wek hevî ku karibe nav milet meyzênê û alîkariyê bê. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Barzan Hisên ku tu ji bajarê Girkêlgê min re bûyî.